Welle baş e welle. Da cîlka lwê lwê wa ey me girê da ama birin lwê bi tenişta gund parî ber jêr lwê hema lwê hemiyan girê da û lwê hemiyan kuşt. Jî Heywan heywan niza ku da çûn kes nizane heywan meywan tim çûn hemî çûn ew hat kuştinê evê dinê çûn heywan kî bir kî xwar nizan heywan belû. Kuştin ne. Ê serdê niza wela çend hebû ê serdî jî wela kuştin heywan feqet ê Comelaşê pir bû. Me vêga Şikrî hebû tehsîldar di Licê dihatin tamam vêrgûya te heywan. Mala berê ji me re digot mala Wisan. Mala Musa. Wisir, Wisan, du heb Wisir bû digot Wisan. Belê. Vê derê kalikê min çû firî herçê, herç dev lê kir got topal wî herçê kuşt. Belê. Me nedît got yekê zext bû. Firî herçê, herçê kuşt û got topal vê cihê vir de em ji me re dibê mala topal. Li bavê me mesela Şêx da 28ê de hat kuştinê. Wê çaxê eyb ez hatim dinyayê ez şeşmeyî bûm bavê min kuştin. Dirêjan kuştin me nedît û bavê kuştin. Wê çaxê kuştin em du heb bira man em du bira man hebê pîra me ma diya me çû zewicî em du heb bira man. Em ji xwe re êtîm bû sêwî bû em ew me di vir de wê de me ji xwe re tev da tev da em di vir de derketin. Belê. Wê pir ew nekirin. Û ez zanim yan û min bavê xwe nedî, diya xwe nedî. Yan me kesî nedî, mezinê xwe min yekê jî nedî. Belê. Ez birê me hebê ji min meztir bû, ez wan tenê bû pîra me hebû. Başqe kesî me tune bû. Û xalê me hebû. Belê. Wila xal, ew hebê xalê me pir rind bû, li me mêze dikir. Bavê min ew kuştin, ev xalê me ev mala me hebû. Û ez jî sivik bûm, 10-15 salî bûm. 15 16 sal ya xort bû. Bavê me ezab bû. Belê. Û bênamûsa Eşê Azra digot pir ji bavê me jî hez dikirin. Ev Elî Bar bû te Elî Heyder bû. Belê. Amirê wan ew bû. Û vê carê deme êvarê kaxit dinivîsîne dida Bekşî dibê bibe bira herin mezra jêrî jêr mezra mala Elîkiya mala Bekiran lê mezra me ne. Bira ew jî kerê xwe werî jê xwe bigirin bên. Ev ya tê jê re digot Mamê Reşîd. Me nedî mesa we digot. Tê ev xalê min digot ez çûm pêşî got got ev çi ye ew bavê min e. Bavê min jî eza ye. Got got tiştê tune got got ev çi qaxid e? Ê got hatina gund serbest e çûndin yasax e nayê li yek ji gund derkeve. Yanî kî bê serbest e û çûndin nayê li derkeve. Û hebê xalê diya min ji bavê re, bavê xwe gundê Hêne ye, Babalî Hêne ye. Ew jî hatibû wê misafir bû, ew jî wê bû. Got min got bidin edebim, got min kir nekir, got neda feqet got çendekî berê, sê çar roj berê got hebê esker hat. Ev xalê min jî bavî tune bû. Dê jî tune bû damarî bû. Dediya min diya xwe kir dê damarê min jî nade damarê. Em didin. He. Got hebê esker hat, got damarêya me esîd, esîd em esîd mesela dilyokê dimsê çê dike. Got me çê kiribû, got me got were, were bixwe got got ez naxwim, got me kir nekir, got wele nanê we naxwim. Got damarêya min lê bû mesela law were tu eskerî tu birçî got wele nanê we naxwim. Got me got çima? Got hûn ji devê xwe dernaxin, ez bêjim hûn devê xwe derxin, ez nabêjim. Got me got wela min devê xwe. Got got wela roja înê weke we dikuje. Got dilê min bi dewe dişewitê esker jî dime kurmanc bû. Got dilê min dewe dişewitê tiştî we ez nikarim bikim. Got ke ewa got, got me hema bizin bizinê xwe hemî şer jê dikir û bela dikirin. Got min got tim diçin. Got hemiyan ji min re digot mala Mehmed dîn bûye. Got min bela kir, got ez çûm pêşiya wan, min dan dan mektûb anî, got min got bidin ev de bim, got neda, got min kir nekir, ê bavê min jî zavê wan e. Got qemîşî bi min nebû, bidin me yan me bişehîdiye. Got ez jî dixwazim mektûba ev bigirim, ek ez ji gund derkevim. Got re dê min lava kir, got mektûb da min, got da min, got ez çûm jêr, got were hinî ew mezra jêrîn jêr de tên. Gongo law meçe we dikuje divê Mehmûd dîn bûye bira tu dîn bûyî. Li ça hikûmet çima me bikuje. Gongo willa we dikuje meçin willa roja înê we dikuje sibe înê ye îro pêşem e sibe înê ye we dikuje. Gon kir nekir îna nekir go ew çûn go ez çûme li wê min xeber da wan. Got yan xeber bidina wan, ez bêjim kerê xwe werîsya û bigirin her. Got ez dibê ker werîsya megirin me çola we dikujin. Got ez çiqat bime hemî bi min dikenin. Got ez çûm o mala Bekira, ez çûm ez li wê, wê şevê ez li wê mam. Got min li wan re ji bo, got bi min înan nekirin. Got bi min keniyan. Serê sibê radibin werîsê xwe didin ser keran. Got gotiye bên em bar dikin em çin êne. Got wele neyse got ez serê sibê rabûm xewa min nayê. Got min got hebê gasin gasin tenî wê çayê me pê cot dikirina wê diwe nedî. Gasin hebû me alet çê dikir pê digihan cot dikirin. Got min got hebê gasin ji min re bînin gasika kevin. Got got gasin tu pê çi dikî? Got min got ji min re bînin. Got le neyse ez çûm binê axira hewşa wan got hebê wayê li wê got min hebê bend girt avête pê avête pêlê xwe û ev bi rê ketin. Got ez çûm hatim yarma Engulê got ez berjêr têm têm alî Diyarbekir de. Got ez hatim yarma Engulê got li wê esker min dî got got ku de got min got gas nav dibim çê dikim dibim Diyarbekir. Got bi wî awayî ez xelas bûm ez hatim. Miletê serê sibehê deme kerê xwe werîsya û digirin diçin diçin li wê diyarê gund na tu we gundê me diye nediye ema tepekî alî gund diyar e diyar heye em li kuma nator çûne li wê. Got hemî çûn wê keran birin wê. Ev xalê diya min jî ez ji mişter negot ji bavê xwe ew ji misafira ye. Te wê şayê kesê tirkî nizanibû. Ew digot çawîş bû, pir tirkî ziman zanibû. Got mêze kir ewil bavê min Mela Teyib û nizanim ev heft heb heşt heb girê dan û got ev xalê diya min derket çû cem qumtan got silav da got aleykum selam. Got got qumtanim got ha. Got ev çi ye? Got çi ye? Got ev çi ye? Tu çima girê dî? Got got tu dibê çi? Got min got tu girê dî got ez wan dibim hêne ê got min got tu çima girê dî bê hêne? Sûsa yolî got min got li ku ye? Nav van derya ormana tu vê miletê girê dî çawa? Got min wan got du sîle li min xist got got siktir bin got li min xist got got yekê fena te li vir tune ez çima dikujim? Got ez hatim. Wê çaxê axir makîne hebû. Got axir makîne jî wê hebê kevirê heye li ber kevir çadir avête ser. Got hat ev xalê diya min got min got gelê miletê min ew ê ke eskerî kiriye kiriye nekiriye mêjî axir makîne waye wê. Xwedê wekîl we girê da hemiya tehm da li wê tek bûn li xelas nabin tim kuştine metirsin xwe biqetîne ew ê ku bûn û birevin. Kî kuşt û kî ma. Tim kuştin nine û heya xwe girê din çil wê we hemiya dû jî birevin. Got ew ê girê nede ew ji xwe reviya û ew ê dinê girêdayî bûn diga hinîka qetan ev bavê min û ev çend heb kêr negihîşte wan û evana kuştin ew ê dinê reviya terq û req û wan ve danî. Got reviyan çûn her kes cîkî de çûn ev xalê diya min xelas bû. Xelas dibû çiya heye dikeve çiya û çiya çû xaşî binê gund di wê de tê ser rêk diçû mal. Tê ser rê esker derdikeve terq li wê pêve datîne wî jî li wê kuşt. Heft heb, heşt heb ew girêdayî hat kuştinê. Hebê jî li jêr mezra bû birîndar e çû jêr ew ji xwe ketibû nava hebê hevs heye hevs min li wê hevs hene şam e. Wî li wê kuştin bû ne hebê jî di birîndar li xwe kiribû binê kevir jêr de hatin û ev li we xwe kiriye binê kevir birîndar e terq wî ji pê ve danî xûna wî we êna ji we ew xûna însan di we naje. Wî ji wê ku deya kuşt. Feqet Comelaşyan serdiyan. Îley Comelaşyan. Ê Comelaşyan 30-40 heb û hemî bi hemî girê dan, dan ber wan makînan. Hemî kuşte hebê xelas. Ê me ji bo xêrê ê xalê ê diya min nebana, hemiyan dikuştin. Na, pîrek û zarok nekuştin. Pîrek û zarok pîra min digo, vê carê me girtin, digo guha hemiyan kuşt, em giriyan, got hatin me birin kir hebê xanîkî mezin di gund de hebû. Got me hemiyan bi pîrek û zarok û got me kirin hundirê wê xanî, got gotiye bişewitînin wan. Û got bû qar qara me em digirîn, got paşê hatin me derxistin. Got me derxistin ji wê birin, birin hêne. Got wê şevê em di hêne de man. Got ji hêne me birin Karaz. Got wê şevê em di Karaz de man. Got ji bilinga ha. Got wê me birin mer mer wer esir got pê şeş rojan de me anî Diyarbekir. Diyarbekir de digot me kir kilîse, kilîse dor taya minara wê de tir digot hebê kilîsa mezin hebû. Dida hêne heye tune hebû. Hê jî heye. Ha ji wê wê re digot kilîsekî mezin hebû. Belê belê. Digot me jî em di wê kilîseyê de digot sipiya hindiya Ê me ez qumat û digot qumata te carek sipiyê tenê bû. Ne tiştê heye em degiş bikin, ne bişon, ne şûştin, ne xwarin, awa digot loqmekî ne ama pê nemir didane me. Û got em li wê man. Mehekî ma got li wê me derxistin. Got me birin xana Axparê. Me digot hela xana Axparê li ku ye? Di me berê çi na li xana berê navîya xana Axparê bû. Got me birin li wê. Got li wê hediya em çendekî man. Got emir hat. Got got bibin Diyarbekir wan berd got hediya zivistan e. Ku da çin bira hev. Got me alî her kes nasê wan li ku hebû ji xwe çûn. Got ê me jî kes tune. Got ez û got diya min û Wehbê birê min bû. Got me sê çar rojan bi lingan çûn, çûn gihîştin Zoxbirîn, Zoxbirîn wer xûne çiya. Got em çûne li wê, hebê nasê me li wê Wehbê pîrek û em mala wî ma, got aniya û cilê me kompîla derxist avê ser agir sîfiyê tenê. Û got cil me kir wê zivistanê em li wê ma. Kete anî bi warê got hên em ji xwe çûne gund. Her yekê tiştê ji xwe xanî manî parê wan lê kir wan setara dikir. Tiştê gund kompîla şewitan bû. Digot awa dîwar mîwar mabû ev darê maz de çiyayê darê maz digot me anî ji xwe li tê bîra min ev a ji vir awa berjêr e. Na na xwestî lê awa firat tune bû. Yani axa cî me tê de bû sê çar heb dar avên ser ên çilo kiribû ser û xalê min wan anî herî kiribû ser û derî ji tune bû herî awa çarşef bû pelas bû. Derî ji tune bû awa dûşanê pê em ji xwe tê de radiket tê bîra min. Ewre serê heywana hemiya kerê heşa ker, dewar, bizin, mî hemî serê vana digirtin. Erê. Vana cûmê Hûn jî gihîştin wan zemana ne? Em feqîr bû em nikaribû me ji xwe re qaçax digihîştin me dibir çolê, vê car dihatin çolê bigirtana vê car yew car di qat divinivsandin. Ji me temam dikir vêrgûya erdan. Erdan temam vêrgû ji me disendin. Genim genim me genim dajote, me bikutana, me ba dikirin, devê çay bîçer mîçer tune bû. Me ba dikir dana ser hev, memûr hebû, dihat şeqlê wî hebû, a tişt ew bû. Lê dixistin, şeql lê dixistin û diçû. Eke ew şeql xira bana, te ceza dixwar. Beyder hebû li ber gund bû, heywan tên tişt tên. Law helîne, gerek bibatana mehsûl dê xistana, bigotana axa tu gerek bînî teslîm bikî, me dibirin. Diçê da teslîm bikin. Ev kum li serê me bana, kum bi me digirtin tu perçe baz didana dê me bigirtana kumê me derxistana biqetandana bavê te. Qe hat serê te? Qe kumê te ji serê te kir? He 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 wele pir qetandiye wele. Li ku derê? Wele tu ku bibêje qetandiye. Li ku? Kêr jî wele ya we kêr yan kêrê van cêvan jî me em nikarin bi xwe re bigerê. Min dihêne da Baş xwe dar hêne pir birî min birî û ew yek navî Hecî Hewk bû. Navî ana min ji bîr vekir. Li hinî bîyî wî şewitî got vana ji xwe re bibire bire. Min birî avê tiyar û qamyan em hebû bavê wî ya şofer bû. Em hatin Karaz em hatin Karaz emele me ji vir birin bar kirin me birî bû da. Karaz de pêşe me girt hat. Go vekir. Go şerîtan vekir. He ewil go were xwarê. Em hatin xwarê go darê kî ye? Min got darê min e. Go tu ji ku tînî? Min got ez ji hêne tînim. Go tu ji hêne ji kî sendiye? Min got min ji filan kesê sendiye. Go çima ava naşewitîne? Min got wela ez nizanim de agir ketiye pê gotiye bişewitî min ya kî şewita bira gotiye diyar. Go na gonê vekir. Min got qumtanim min negot wela ew hebekî îşçî me hebû. Got qumtanim got bar hewalelî ye bi rast bar ha pir e me bar kiriye. Şidandiye saetek vekin dikevin. Got qumtanim got bar hewalî ye got em vekin got xira dibû. Bênamûs hebek lê xist wela wawa dolama li min xistana ew qet zora min neçû. Neyse, got min te re xeber ne got ez got bûyî re tu got ji min nexuya bar got tu dî bar hewalelî ye got ji min nexuya ye. Neyse bar vekir, bar xira bû, got qapaxê yan qapaxê aç yan qapaxê wî vekir, li mêze kir, tiştê binî de tune, wan got hela çi binî de ye. Û da rê çû. Da rê çû hebê esker hat, em tê de dixebitin, germ e, havîn e jî û nayê girêdan û derî nayê girtin, derî êdî vebû, şîşmîş bû. Gidiya hebê esker hat. Got xalo, got wellay ana cî gidê min ê wî geber bikiran got feqet min re nikarin. Wellay me dengê xwe nekir neyse me şizand em hatin. Min diya hebê esker çû şofer me'lî mêze kir şalê min wan li wê. Şalê min ev doxîna te dî van pêşmergan bi doxîna kesk û sor û zer e ez jî nizanim ku ya sax e. Min dî çû şalê min girt ez bavaneyê kî ne min got ê min e. Min dî girt. Çû cem qomutan. Min ya esker ji destî derxist got law fedî bike got eyb e ku hana tu bibî li wê. Got bênamûs dê bê nêxa got hema doxîne got yano çi ye got yano çi ye xeydî pira destî wela kaş kir pira avê serê. Gelo ji xêra wî eskerî nebane ji bo wî doxîne belkî pir li min xist. Ez zanim ew hebêk mala di gundê me de bû. Mala Nûrî jê re digot merivê me bû jî pir mala malakî jîhatî bû. Wî li vir wî dan hêne bû weaz, weaz bû. Vê carê yek kelîmekî sê car tekrar dikirin, hin kurmancî, hin zazakî, hin tirkî. Gotin mesa bira hemî fam bikin. Vê carê şikayeta wî kirin. Şikayeta wî kirin ku min bir Enqerê. An em hatibû Diyarbekir û dihatin cara dihatin Dîrexanê. Ku min birin Enqerê. Min birin Enqerê û ez çûm. Neyse derî xist ku got gel got ez çûm andir û got Mela Nûrî tî got got ez im. Çûye cem Mînat Reîsî ya. Got got te çima kurmancî weaz daye? Ê got min got misade heye tune ez xeber bidim. Got got misade hebû ez zanim ez ê wek misade tune bû tabî ew ez te nikarim. Got got heye. Got min got Xocem got got a. Got min got tu karî pirsî. Hêne temam zazan e. Gundê dora wê gişt gelek kurmanc hene û tirkî memûr tenê ye. Başka tirk tune bira jî. Memûr jî ji sedî yek yan heye yan tune. Ev kîjan zimanê xeber bidim? Tirkî bidim, kurmancî bidim, ez zazakî bidim, kîjan bidim? Tu divê bi tirkî bide. Got got texmîna me, ez me heqaret kiriye me bi xwe kiriye. Min bi we nekiriye, me gel we êwe we yek carek bêjim eger mese tebeqe û qediya çû. Ez çima sê car bêjim. Got xaya me ew e ku ez meriv gerek xeber bida, yek ji meriv fam bikane min û te eke em zimanê hev nizanibin ka bû çi? Nabe tiştî got. Got min got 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 sekinî. Got min got kî min kir we'd? Got dengê xwe negot dîsa ez hêrs bûm got ez bi wan got kî min kir we'd te min kir we'd. We'd got min got ji bo çi got însan fam bika. Piştî însan fam neke ez we'd bidim ji çi ye. Û got got here here tu çi dikî bike. Got min got na. Got hat û ji hêne îstîfa kir. Tiştê di çarşemê de bû avêt pêlê xwe girt wek çû qiyamet çû. Ey lawa balke heft heşt sal deh salî hebû tune. Ez çûm pêşiya min got xalo tu ku daçî? Got ez qiyamet diçim. Ev çi ye? Got Quran e. Got Qurana ku da dibî? Got ez dibim em jê re dibên cîkî heye em li wê hezroxîn pişta gund qiyame. Got ez bime li wê min got çima ne xalo? Got wele tên dişewitînin. Min got Qurana dişewitînin? Got ê. Yanî min nedî şewitandin feqet birin veşêrtan ew Quran birin veşêrtan. Yanî ev ya min dî. Yanî feqîrî bû, pere tune bû. De wê çaxê quriş, du quriş û nîv, du quriş û nîv qulkirî hebû. Pênc quriş deh pere wana hebû ha. Ha yanî deh quriş perê mezin bû, 20 quriş deh quriş wana perê mezin bû. Quriş deh pere 20 pere wana ha 20 pere de hêna 20 pere hêna qurişêk ye. Wana me ew dikire vê carê me Li Licê dihat rûn disend di gundan de digeriya rûn disend de dihelan dikire teneka digot ji me re bînin Diyarbekir. Çar teneke digot kerêk. Mesela du teneke dikir çuwalêk, du teneke dikir çuwalêk devê wan bi hev ve didirotin. Me bar dikirin. Em batana wê şevê em esrê me bar dikirin em dihatin Karaz. Karaz de wê şevê em wê disekiniyan. Pariyê kerê me tişt dixwar em ê rabana. Me bar dikirin hay Allah ha baban denge sekintine. Bi şev çimkî rûn gere bi şev bû. Em dihate dihate em dihate digihîşte Elî Bardaxa. Elî Bardaxa hinde şefeq bû. Me wê daniyana û me nanek bixwara nimêj bikira em raketana. Hetanî esr bûbana. Esr dibûn esr bûbana honkayî me radibû bar dikirin. Me bar dikire hay Allah heta serê sibehê em dihatin wê çaxê pir mira ew jorîn tune bû pira jêrîn bû nem çûn pirê em dihatin me li avê dixist diçûn havîn bû av hindik bû xaşî derê aşan heye me li wê lê dixist li avê dixist em dihatin me rûnê wan li vir xanê de teslîm dikir em wê şevê li wê diman serê sibê jêr de barê wan hebana me bar dikire dîsa ji xwe re dibirin. Û pênc quriş û tena de heyra û pênc quriş de wellahî me ji xwe re dana tişt nediqediyan pênc quriş bereket bû hebû. Têr dikir e. A hindik nebû ana yek pênc pênc quriş hera pênc wellahî û pênc quriş nediqediyan. Te qurişek didana tiştê qurişê ha nediqediyan ana tu sed. Ser milo te dît tiştê te diçî beqal te tiştê nayînî. Wê çaxê te qurişek bidana pê dinya tişt te disende. Wê çaxê feqîrî bû la bereket bû, pereyê wî bereket bû. Pere tune bû, pere peyda nedibû. Nefaqet pere bereket bû. Sol mol tune bû. Yano bawer bike çaket di gund de tune bû. Yano ke hebê çaket di gund de hebana, cîkî tazîkî hebana yan dawetêk hebana. Erê wela wê çaxê feqîrî bû, fê çaxê însanetî hebû. Ev batana te nediba çake ez diçim dawetê ya diçim newt û te didan min dibir ez pê diçûm dawet min sê çaketê nedidan. Yano wê çaxê feqîrî û însanetî hebû. Ana însanetî nemaye. Ana birê te be ji te qiçiq dike. Ana birê te ji te hez nake. Ana însan awa bûye. Yanî fena wellahî berê mêze feqîrî û yek xanî ji xwe tune bûn. Xanî nû da ji xwe re hemiyan yewaş yewaş berê ve lê kir. Wellahî tê bîra me ez jî temam bû xanî kî lê kirina temamê gund yardim dikirin, cê ra çê dikirin de tabî herî pê sîwax dikirin. Sîwax dikirin û wan dikirin binî kesê pere mere tune bû. Ana tu ji birê xwe re lê birê te jî bê tu ger pere nedî nayê. Filana kes pê pere endiya nayê. Endiya dinya însan bûye meqûf meqûf. Însan endîna rehm nemaye ha. Ekloma awa tê serê me.